روش بروش چارەنویسا پارێزگاها ئەدلبێ بەرەف تاڕیبوونەکێ ڤەدیچە و بتایبەت پشتی ئامادەکاریین رژیما ئەسەد و ئانîna ئۆتۆمبیلên leşkerî ji bo dewrûberên parêzgehên Idlib û Hema û Lazixiyê ku ew li gor çavdêran ji bo şerê Idlibê ye û ji navbirina grûpên çekdar nexasim çekdarên Eniya El-Nusra ye. Ji doh ve êrişên azmanî yên rejîma Esed bi balafirên leşkerî û helîkopteran berdewam e û bitaybet li ser bajarê Me'ret Nu'man û Teman'a û Trimla û Habêt ku di encama wê bombebaranê de û li gor rewangeha Sûriya mafê mirovan 31 kesan ji bajarê navborî jiyana xwe ji dest dane. Ji aliyê xwe ve neteweniya girtî banga diyalogê kiribû da ku sivîlên wê derê nekevin gola xwînê de ku ew daxuyanî piştî amadekariyên rejîmê ji şerê Idlibê re dabûxuyakirin hat û serokê tîma karobarên mirovî di neteweniya girtî de got nabe şer bikîne parêzgeha Idlibê. Beriya niha jî Esed dabû diyarkirin ku parêzgeha Idlibê ji pêşakarên wan in. Herwa peyedî jî xwe ji bo çûna Idlibê amade kirine. û piştî şandina çekdarên Qesedê jî hêzekê ji bo piştevaniya çekdarên Esed li Helebê tê gotin ku ew ji bo şerê Idlibê xwe amade dikin. Parêzgeha Idlibê dawî parêzgeh di destê çekdarên opozisyonê de maye û taybet piştî nemana çekdarên opozisyonê ji her yek ji Xotaya Şamê û Başûrê Sûriyê li parêzgeha Derayê. Herwiha 12 xalên çavdirî yên Tirkiyê li wê parêzgehê de hene. Şerê Idlibê wê bandora nerînî li ser Efrînê bike ji ber ku hevsînûre bi gundên Cindirêsê re û tevê şer bi şîwayekî fermî dest pê nekiriye hin malbat xwe ji Idlibê berê xwe didin Efrînê û gelek siyasetmedar çarenivîsa Efrînê biya Idlibê ve girê didin.